Ez bala we dikişînim ser vê nûçeya bilez ku li ser ekranê Rûdawê heye. Berî niha jî min ameje pê kirî ew otomobîla ku li Koya hatiye armanckirin. Ev dîmenên wê otomobîlê ne ku hatiye bombebarankirin bi rêka dronekê. Ev bûyer demijmêr 11 çêbûye. Otomobîlek li nêzîkî gundê Kanîkend li navçeya Çinarok li sînorê Koya li pişta Çiyayê Heybet Sultan çêbûye. Li gorî cigirê Rêveberê Giştî yê Tenduristiya Koya Doktor Şêrwan Celal ku ji Rûdawê re gotiye, ew otomobîl çar kes tê de bûn, zilamek û sê jin. Li gorî heman çavkaniyê ji ber bombebarankirinê şofêr ku zilam e canê xwe ji dest daye, sê jinên din jî bi sivikî birîndar bûne. Her wiha Doktor Şêrwan Celal ew yek jî aniye ziman. Ew jin gotine ku li sînorê Ranya bûn bi niyaz bûn vegerin ji bo kampa Mexmûrê. Ev yekem car ku li sînorê Koya bûyerek bi vî awayî rû bide ku bi rêka dronekê otomobîlek tê armanckirin. Ev bûyerên ev dîmenên ku li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin dîmenên wê otomobîlê ne ku îro demjimêr 11 hatiye armanckirin. Rast rast.